Piştî hatina pêla befr û baranan, careka dî jêderên avê li sinorê qeza Amêdiyê zêdetir lê hatin. Hawlatî jî dibêjin, el sala borî çend kaniyên avê hişk bibûn lê careka dî av lê derkeftiye ve. Pişta ev barana hate yanî keyfa me hate. Yanî dexlên me şîn bin, behsê xeberê giyo piçek yanî giyo yê eldoy. Konîkên me bar bike hindek hiş bibîn. Piştî vê boranê elhemdulillah yanî hate gelek ya baştir e yanî pîçek keyfa xelkî hate. Elhemdulillah rehma Xwedê. Dê hê jî înşallah biz niha Xwedê hêşta nêzî sal e. Yanî nîmeta Xweda barana gelek baş in gelek gelek gelek. Cotyarên vê deverê jî dibêjin, piştî hatina vê pêla befr û baranan ew dê dest bi karê çandinê kin. Berên ke cumetê jî behsê koniyekê dikir nav çemê me yanî salo çûyî hiş bibî bes piştî van pêlê befr û baranê yanî cumetê got min bi xwe nedîtiye bi rastî bes cumetê gotiye zayeve û tekîd felahê me di dest avê te çandinê ez êkê şiwan im heta nike min Yanî min xwe li pêleka befr û boranê digirt ku dest bi çandinê bikim, min xwe hazir kiribî bawer bike ev e heyvek pitir e. Careke dî pişte evê befr û boranê înşellah ez dê ez bi xwe dê dest bi çandinê bikim ev wekî genmî û cehî û tiştê wisa. Li sala borî ji ber kêmiya avê çendîn kaniyên avê hişk bûbûn digel jinavçûna çendîn berhemên çandinê. Hatina pêla befr û baranan jêderên avê li sinorê qeza Amêdiyê zêdetir lê kirîne. Cotyarên vê deverê jî bi umêd in berhemê wan yê ev sale baştir bît ji salên borî. Dildar Arif Kursat News, Devera Amêdiyê.